پشتی رادستکردنا اپوزیسیونا سوریه ji nerîna xwe ya siyasî sebaret çareserkirina krîza Sûriyê, şanderê navdewletî ji bo Sûriyê daxwaz ji rejîma Esed kir ku ew jî nerîna xwe ya siyasî pêşkêş bike. Piştî heftiyekê ji hevdîtin û gengeşeyan bi her du şandên rejîm û opozisyona Sûriyê re Stîvan de Mistura şanderê navdewletî ji bo Sûriyê daxwaz ji şanda rejîma Sûriyê kir ku pêşniyarên xwe derbarê veguhestina siyasî li Sûriyê di heftiya bê de pêşkêş bike. Girêdayî bi vê mijarê ve serokê şanda rejîmê Beşar el-Caferî di Kongrekî Rojnamevanî de ragihand ku gera vê carê ya hevdîtinên wan weke şanda rejîmê bi de Mistura re bisûde bûn. El-Caferî di wî kongrî de her wiha got di wan hevdîtinan de tekezî li ser belgeya bendên bingehîn ji bo çareseriya siyasî ya krîzê li Komara Erebiya Sûriyê de hatiye kirin weke ku El-Caferî wasif kirî û bihêvî kir ku ew belge bibe rêya guftugûyên Sûrî bê destwerdaneke derve. Ji aliyekî din ve sebaret belgenameya nerînin çareseriyê ya opozisyona Sûriyê ku radestî de Mistura bûye, berdevkê fermiyê desteya bilind ya danûstandinan Salim el-Mislat ragihand ku ew gotegotin hatine belavkirin ku opozisyonê gotiye nabe Kurdên Sûriyê yên di sala 2011 de regeznameya Sûriyê wergirtine beşdarî hilbijartinan bibin. Dûrî rastiyê ne û ew weke opozisyon Kurdan weke beşeke sereke û resen li Sûriyê dibînin. Sebaret berdewambûna danûstandinan şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura ragihand ku heftiya bê wê heftiya dawî be di gera danûstandinan de û biryarek û li hevhatineke hevbeş û têgihiştineke giştî derbarê proseya siyasî li Sûriyê were pêk anîn.